Biz pankart edin. Sivil Hemserokin me geçti parti me siyasi ve demokratik hem berdevken me inisiyatifaya gitti demokratik ve hemu rehstinin me bajar ve navçayan Kedkarên çapemeniyê gelê me hêja. Îro pazdê gulanê cejna zimanê Kurdî ye. Not û çar sal berê di sala 1932 de afrînerê alfabeya Kurdî Mir Celadet Ali Bedirxan û hevalbendên wî Mîna Osman Sabrî Kadrî Can û gelek ziman hez dildar û dilsozên zimanê Kurdî dest bi weşana kovara hawarê kirin. Ji wê royê heta vê demê kovara hawarê û bingeha çapemenî û rojnamegeriya Kurdî